Dagirkeriya Tirk dibe sedema talaniya malan. Ne yek û ne dudu, malbatek bi temamî ji dervayî Narîna neh salî hemû şehîd xistin. Ji dayik û bavan heta zaroka heştmehî ku bê sûc û bê sebeb bi destê dagirkeriya Tirk hat şehîdxistin. Di vir de mirov kare bipirse, gelo ev zaroka heştmehî wê çi xeterî li ser dagirkeriya Tirk bida avakirin? Dewleta Tirk a dagirker di hevdeyê Adarê de li gundê Berxbotanê yê Kobanê malbatek bombebaran kir û komkujiyek pêk anî. Di encamê de ji heman malbatê ku piraniya wan zarok bûn, 10 kes şehîd bûn. Di vê derbarê de li ser navê Kongra Star ya Kantona Firatê, Meysûn Kewar ev komkujî şermezar kir û got ku divê tekez hesab ji dagirkeriya Tirk bê xwestin. Derbarê komkujiya ku li gundê Berxbatanê hate çêkirin di derheqê sivîlan de em şehmezar dikin û em bang li Komîteya Mafê Mirovahiyê dikin ku cezeyê giran li ser dewleta Tirkî din û hesab ji wan bê xwestin. Di heman demê de Rêveberiya Ofîsa Parastina Zarokan a Kantona Firatê Fatma Bozan dibêje ku Ev sûcên ku dagirkeriya Tirk di derheqê zarokan de pêk anî, cîhan li hemberî wê bêdeng e. Divê mafê zarokan bê parastin û dagirkeriya Tirk jî li hemberî vê yekê bê cezakirin. Zarokek emrê xwe, temenê xwe heşt meh bûn. Yanî va zarokana çi xeterî xwe li ser dewleta Tirk hebû. Yanî aîlak bû ku li wê derê karê xwe dikirin, debara xwe dikirin. Banga me ke Ofîsa Parastina Zarokan ji dewleta Tirk hesab bistînin û hesabê xwe pêk bînin. Ji ber ku sûcê mezin kirin, malbatek bi taybet û tevî heşt zariyan şehîd xistin.